الله الرحمن الرحیم. حمد بۆ خدا، صلاة و سلام سەر پێخەمبەرێمە، ڕەحمەت بەرەکەت عەفو و مەغفیرەتا خۆدا لەسەروە و لەسەرمە بێ ئینشاءالله. بڕاستی ئێک و ئینسانە ڕەحەتسز بکەی، حەقێوا غەسب بکەی، شەرەفەوە ڕەنجیدە بنپی بکەی، زوڵمێ لوا بکەی، نە موسڵمانێکی ڕاست و باشە. لەگۆر گوتنا پێخەمبەرێمە ئەو ئینسانێکی مفلسە، ji ber ku qûtê xwe yê axîretê berhev nekiriye, nedaye hevdû tiştên ku li dunyayê ji bonî axîretê qizinc kirine û têra deynê wî nekiriye, fêde nedayê da. Ebu Hureyre rîwayet dike, dibê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wiha got. Meyzênin hadîsa pêxember salatu selama xweda li serê bê: etedrûne menil müflisu, hûn zanin ew kesê müflis kî ye? Qalû, ew kesê hawîrdorê pêxember, hevalê pêxember wiha gotin: el müflisu fîne men la dirheme lehu ve la metâ. İnsanê müflis di nava me da yê ku perê wî nebin û yê ku malê wî nebê, em ji wî re dibêjin müflis. Feqale sallallahu aleyhi ve sellem, pêxember wiha got: innel müflise min ümmetî men ye'ti yevmel qiyameti. Müflis ji ümmeta min ew kesê ku roja qiyametê biçitê bi salatin ve siyamin ve zekatin, bi nimêjê, bi rojiyê û bi zekatê tê. Yani insanekî muslumana, ümmeta pêxembera, distûrê İslamê li dunyayê bi cih tênê digel wa ve ye'tî qed şeteme haza, digel va jî meyzênin hey ji zimanê xwe nemaye sxêf kirine hinek insana, heqaret li wa kiriye meyz bi zimanê xwe, ve qazefe haza, îftîra avêtiye hineka, ve ekele male haza, malê wî xwariye, ve sefeke deme haza, xwîna wî rijandiye, ve darebe haza û li wî daye. Yani heqareta maddî û manevî li insana kiriye, ev insan feyu'ta haza min hesenatî, roja qiyametê qenciyê wî didina wî. Yani evê got sxêf kiriye, evê got îftîra avêtiye da, evê xwîna wî rijandiye, evê lêdaye, zulüm lê kiriye, xêrê wî didine wî. Piştre fe in funiyet hesenatuhu, qenciyê wî jî xilas bûn. Yani qencî dane vî, qenciyê wî nimêjê wî dane vî, rojî dane vî, zikat dane vî, tiştek nema. Fe in funiyet hesenatuhu, qenciyê eger xilas bin, qeble en yuqdiye ma aleyhi, berî govêca ew deynê wî got bidin, yani tiştê li serê, uxize min xetayahum, yani ji gunihê wa vêca didine wî, yani barê wî giran dibe. Faturihat aleyh, ew gunih hemû dikevne ser pişta wî da, ser barê wî da. Sümme turihe finnâr, piştre ew tê avêtin bakûva, biba dojêva, biba cehennemê ve. Yani pêxember aleyhissalatu vesselam bala me kişêne ser tiştekî dibêj ümmeta min ew kesê ku hey zimanê xwe nemênê, hey ji destê xwe nemênê, şeref û heqê mirova insana binpî bike, ew qenciyê got dike, ew ferzê got bi cih têne, distûrê İslamê bi cih têne, wê wa jêstênin, wê dine wa. Ew jî têrê nake, eger têra wa nekir, vê gunihê wa kine stû wî da. Piştre ew insan wê çawa mêne? Bê nimêj, bê rojî, bê zikat, bê xêr, bê qencî, rûp û rût, li serê jî kê tişt gunih wê yî avêjine nava cehennemê. Niha bi rastî emrê Qur'anê û emrê pêxemberê me civakê serrast dikin. Yani dibê bila civake rast be, yani civake herî xweş. Pêxember jî jiyana xwe ji bo civaka
باورمند اخلاق خوش و بفازیلت یعنی جبونی جواکە ئیسلامی ئاوا ببێ دەرباس کرد جواکە کو صلح و ئاشیتی حاکمێوێ بێ ئەو جەور و جەفایە گۆ پێخەمبەر هەممکشاندی جبۆنی جواکە صلح و ئاشیتی بوو بەلێ ئەساسندا مسلمان ئەو کەسە ئەوێک و زمانێوی ji destê wî insan di emniyetê de bin yanî pêxember dibe Müslüman gerek bi zimanê xwe fêde bide insana fêda wî bidê wî bi destê wî fêda wî bidê wî û bidê insana zarar nedê meyzin Rabbê me vê heqîqatê di Qur'ana Kerîm de di sûretê Alî İmran ayeta 110 da Eûzu billahi mineşşeytanirracîm kuntum xayra ümmetin gelî ümmeta Muhammed birastî hûn ümmeta herî qenc meyzê ümmeta herî qencin uxrîcet linnâs ku ji bo mirovan derketina pekî ev ümmeta herî qenc çima bi zimanê xwe zirarê bidê insana çima bi destê xwe zirarê bidê insana pêwîst e ku Müslümanê bawermend Müslümanê qenc Müslümanê baş hey zimanê xwe hebe û hey ji destê xwe hebe yanî ümmeta pêxember ümmeteke qencîkar e ne ümmeta xerab e belê ya got zerarê bide insan mademkî em ümmeteke herî qencin pêwîst e ku em layiqî vê qenciyê bin emrê xweda gotinên pêxember bi taybet jî ev hedîsa miflis ji bo jiyana me pîvanin belê pêwîst e ku em her dem em bifikirin ku îbadetê me ev îbadetê ku em dikin ev keda ku em li dunyayê dikin li axîretê fêde bidê me em ji we mehrûm nebin bihêviya xelasiya ji îflasa jiyana axîretê وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم